چەکدارن ڕێخستنا تیرۆریستیە داعشê vê sibhê derbasî hindevernan li Taxên Ezîziyê û li Xezil li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê bûn piştî vekşandina hêzên rejimê ji wan deveran. Hin çalakvanên bajarê Hesekê ji arkêre eşkere kirin ku ew şanên rêxistina Daişiyên razayî li her du taxan dest danîn li ser rojhilatî her du taxan û dest bi tekbîrê kirin. Her wiha rêgira Xezil ya rejimê bi otomobîleka bombekirî kirin armanc. Heman jêderê ragihand ku li taxa Salihiyê jî ku fermanberê pêgeha Abu Yasîn ya bi ser milîşiyatên berevaniya niştîmanî ve ji rejimê cuda bû û tevlî hêzên YPG yên bi ser partiya PYD vebûn ku ji 65 çekdarî pêk dihat. û ji aliyê xwe ve jî hêzên Kurdî li taxa Xezil belav bûn û rêya di navbera dewwara Salihiyê û rêgira Xezil her wiha nexweşxaneya niştîmanî û taxa Ezîziyê û dibistana Temrîd di piştî vekşandina rejimê deste serkirin û bê ku tu şer û pevçûn biqewime. Hevdemî bombebarana giran ya Daeş bihawunan li ser taxên Miftî û Salihiyê û Tilhecer bê ku tu ziyan bikevin. Wilgor heman jêderê ku hêzên rejimê yên li Fewca Kewkeb bi 10 kîlometreyan rojhilatî bajêr bi mûşekên giran ji duh êvarî ve taxên Enneş we Rojhilat û Vîlat û devera Elaf başûrî bajêr bombebaran dikin. Bi mebesta birîna alîkariyê ji bajarê Şedzadê ve. Ji aliyekî din ve wezîrê ragihandina rejimê Umran Zorbî duh li ser televîzyona hikûmetê ya fermî daxwaze ji xelkên Hesekê kir ku çi kes karibê çek hil bigire bela berevaniyê bike. Di dema ku otomobîlên rêxistina Daeş bi serbestî li derdora bajêr digerin. Bajarê Hesekê ji serê sibiha roja çarşemê ve rêxistina Daeş êrî jî hin taxan kir û ta wekû îro şer û pevçûn berdewam in û bi hezaran xelk koçberî taxên aram yan jê deverên derdora bajêr dibin.